Ser riya Dêrîkê ne, Dêrîkê Tirbespî li vî alî Bakurê Kurdistanê ye, gelekî nêzîkî Bakurê Kurdistanê ne. Li ser rê dema ku em ji Qamişlo derketin biçin Dêrîkê, li milê rastê me dît baxçeyek li vê derê heye. Xwediyê wê mêşan xwedî dike. Me pirs kir ev çi ye, ne çi ye. Tiştekî bala me kişand bi rastî ne mesele xwedîkirina mêşan yan jî firotina hingiv lê li vir Nexweş têne dermankirin, çawa nexweş têne dermankirin? Mêş bi wan nexweşan da didin yan jî vedidin û têne dermankirin yanî rehet dibin. Em hatin me xwest em bibînin ka mesele çi ye, çawa çêdibe, mafê wan heye yan na, desteya tenduristiyê destûr daye wan ya nav lê dikin tibul bedîl yan jî tibê alternatîf, bijîşkiyê alternatîf. Xwedî wê me dît Hemze Seyîd Sîrac, Kek Hemze tu çawa yî? Baş î? Gelek bi xêr im, kêfxweş im. Serçavê min. Bi rastî ji me re gotin ku li vê derê tu mêşan xwedî dikî. Belê rast e. Û bi vedana mêşan Belê. nexweşan derman dikin. Çawa Rast e. dibe Ev tiştekî beriya sê sala ev dostekî min yê kevn bû. Mêşeyê wî bi temametî li dêrê bûn. Dema şer li wê derê çêbû. Têkiliyê me bi hevdu re hebû rabû camêr a camêr gote min got em dikarin va mêşa bêne cem te min got temam. Piştî got me mêş anîn evê derê em jî weke gotî hino hino camêr got got ez gelekî ji vî karî jî fêm dikim. Muxatatatê wî hebûn û min destpêkê min bi xwe pişta xwe mualece kir. Yanî ez bê me bîra we ji serê sedî not ez rehet im elhamdulillah. Û ez bi hêvî. Kes derman kirine. Bi Xwedê nayêne hijmartin. Cidî? Ebeden nayêne hijmartin. Bi seda însan hatina û winê gelek kesê nexweş jî niha bibînin. Em ê niha derbasî eyadeyê bibin. Em em nav lê bikin eyadê odeyeke biçûk e. Ka em derbasî hindir bin. Kerem. Ka em derbasî hindir bin. Merheba ji we re. Hûn baş in, çawa in? Hûn natirs, ji mêşê natirsî? Na wala min ji mêşê natirsin. Êşa ye nabesim çilo bikim ji mecbûrî ji êşê. Ê tu neçûyî tixtor? Wala çûm cem tixtor û çûm heya Şamê û çûm heya Helebê jî û bi Xwedê derman ma derman dam û fêda tiştek fêde lê nekir. Dermanê dam û sekin bûn heme bes ez hatim vir ez gelkî baş bûm. Destê min heme girêkê wilo bûn ha wilo bûn. Girêk bûn? Heme girêkê Ev ev niha werimiye destê te ev mêşê pê de ye? Na ev hîn mêş dananî ser. Hîn berê wê mêşê deyne ser? Girêkan xweşiyê bû ev. Ev destê ha jî wilo bû ev jî heme wilo bû. Kê ji te re got were vir? Bi Xwedê tîkî min dihat vê dekê got va dixtorkî tib erebî heyî min herim cem min got meş. Baş bûye Xwedê îro îro mehek ez têm ez gelkî baş bûm min cem wî. Te diya wî? Hûn neçûne tixtor? Berê wala ez çend cara çûm Şamê ji ber sikerî pê re bin kiryasê wîna xerab bû. Erê rabû wî anî Başûr ez derbasî Başûr jî kir. Fetrakê di misteşfa a Hêvî dima a Dihokê a zaroka ji wê de ez şandim misteşfa Farûq a Silêmaniyê. Piştî wê na yanî tehisin pêr çênedibû me cîhaz jêr daniyane zikê wî de ye. Ebû Hemûd muhendis zîraî ye. Min wê ne Ebû Hemûd? Min Dêrezor. Ji Dêrezorê ye. Kem muhendis zîraî? Muhendis zîraî nehal min şî 20 sene Ew derdora 20 sal in di Mesela mêşan ve kar dike ev jî plan û map û xerîte û nexşereyên wan nexweşan in ku çêdibin li gorî rêxistina navdewletî ya mêşvanan ku ew derdora 360 nexweşî çêdibin, piraniyê wan romatîzm in. Romatîzm pê re heye û ka binêre çawa wê mualeje bike. Ev mêş tê de ne, mêşê hingiv tê de ne, mêşekê derdixe. Mêş berê xwe dide gilopan. Em li şûna birînan deyînin. Ew jî dûrî ava germ e da ku êş nemîne. Ava germ şewtê dişkîne. Tê careke din kengî werî? Rok e rok nastê. Aha rok. Wê çiqas dirêj bike? Bi Xwedê dibê du meha sê Du mehan gereke rojekê were rojekê nê. Du mehan dirêj dike. حسب آلية المرض. Li gor nexweşê em derman dikin. Di warê pizîşkî de gelek lêkolîn û xwendin li ser heye. Gelo ti kêşe lê çêdibin ji aliyê desteyê tenduristiyê ve? Ev hemû lêkolîn in û ji aliyên rêxistinên navdewletî ve hatine sepandin ku mêş dikarin dermanan çareser bikin. Na mêş wê bi te vedê ha. Ev dere? Erê. Berî jî di cî hebûne li wê derê. Erê. Aha, dika. Dika binê çawa dibe. Ev derzî derzî ha. Êşiya. Piçkî. Piçkî êşiya ne? Yekê din lê dide? Yek. Yekî din. Nefs اثنين اثنين Aha. Ew jî aha. Oo. يعني اثنين هون اثنين Du li vî alî du li vî alî. Nexweş in sax bibin û ez nizanim. Hêviya te heye Umîd ku tu baş bibî? Yani tu bawer dikî tê baş bibî? Baş. Hêvî dikim tu baş bibî. Selamet bin û bi vî awahî min hez kir bi rastî tiştekî nîşanî we bidim. Di rê de bûn em diçûne Dêrîkê ev me dît û me xwest em Ji we re bînin ser ekranê hûn jî lê temaşe bikin. Binêrin ka ev ev camêrê ku ji Dêrezorê hatiye bi xwe muhendisê zîraî ye. Dibêje ev bêhtirî 20 sal in ku vî karî dike, mêşan xwedî dike. Lê xwedî vî cihî jî vî baxçî jî xwedî kurd e, xwedî wê kurd e, kurdê vê deverê ye. Û li ser rê me got em tiştekî çêbikin bira hûn jî temaşe bikin bibînin.